Dubare silav û rêz bo hemê guhdar û şopînerên Bûyer FM. Em xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam dikin. Ji xwe me yê bes beşê xwe yê hevpeyvînî dest pê bikin. Piştre jî wê Stêrko Birc li gel Şêrîn berdewam bin. Mijara me ya îro ku em ê gengeşe bikin, îsal weke salên borî Yekîtiya Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê herereke xelata xwe ya afirandinê ya salane ragihand û ew xelat îsal gihîşte destê du nivîskaran, lêkolîner û helbestvanê kurdê navdar Mamosta Salihê Heydo û nivîskar Konê Reş. Ta ku em hinekî li ser rewşa wêjeya kurdî û xelatkirina berhemdar û afirêneran biaxivin anha mamoste Salihê Heydo mêvanê Radyoya Bûyer FM e. Dema we xweş be mamoste û pîroz be bo xelatkirinê. Spas. Belê mamoste em behsa rewşa wêjeya kurdî li Rojavayê Kurdistanê bikin tu weke nivîskarekî ku bûye 40 sal di vê meydanê de dixebite. Fermo. Ser sera serçava berî her tiştî ez spasiya we dikim Radya Bûyer FM. Rewşa wêjeya kurdî ne tenê li Rojava belkî li Kurdistanê bi awakî giştî Rewşeke aloz bû di dîroka kevn de. Ji ber zimanê kurdî asmîlasyonkirî bû, qedexe bû, çanda kurdî qedexe bû, dibistan tune bûn, zimanê serdesta li ser miletê me ferz bûbû. Di qonaxa îro de em dibînin rewşa a wêjeya kurdî bere bere pêş de diçe. Ji ber bi deha çapxane çêbûne, bi deha weşanxane çêbûne, bi deha navendên ê wêjeyî ê ragihandinê çêbûne, îro em dibînin ku nivîskarê me û rewşenbîrê me ji ew qalibê xwe yê berê derdikevin ku bi zimanê serdest hat nivîsandin, îro bi zimanê xwe yê kurdî dinivîsîn û lê vedigerin û hin bi hin ber û pêş dirê, lê tu bike neke ev hîn gava herî pêşî yê, wê di pêşwextiyê di gor ez dibînim ji ber ku pêdanek gelekî mezin çêbûyî bi zimanê kurdî û çanda kurdî wê lê xweşiyê dibe. Gelo em dikarin bibêjin ku wêje wek navê xwe yê naskirî li rex me heye? Wek me berî anî kifşiyê wêje wek navê xwe yê naskirî li rex me heye lê ji ber çi em ketin dawiya alemê de zimanê me qedexe bû, çanda me wêjeya me qedexe bû. Wextê em li tarîxa wêje binerin di nava Kurdan de di demên ê teng û reş de wêjevanê me ê bilind derketine ê ku em serê wan sûn dixwin yanî weke Ehmedê Xanî, Feqê Teyra, Milê Cizîrî, Erebê Şemo, Qenatê Kurdo evana navin evana. Lê tu bike neke ji ber em kêr û bandor bûn bi çandek di çandek biyanî Alozî wê tê hebe lê îro em serê xwe bilind dikin bo jaya kurdî. Baş e li gor şopandinê mamoste hemû berhemên derdikevin helbest in. An ku em wan berhemên bi nirx û wate nabînin. Sedem çi ne û gelo ev rewş saxlem e? Ev jî girêdayî komîta. Divê komîtek wêje serrast, durust, saxlem çêbibe, bi her awayî ew komîteya hanê dê tiyatro de fêm bike, di helbestê de, di rêziman de, di romanê de, çîroka de û nehêlin kitêbek ça bibe ille piştî kontrol bibe yanî. Ew jî lê di qonaxa îro de çi derkeve bera baş bî, ber em jî asîmîlasyonê xelas dibin. Em werin li ser xelat û xelatkirina nivîskar û rewşenbîran biaxivin. Hûn çawa vê rewşê û vê gavê çopînin? Gotinek hebû di nava Kurda de û di nava bêtir miletê me digotin çi? Digotin Kurd guh nadin nivîskarê xwe, guh nadin afirînerê xwe, piştî dimirin neh pot kevin. Em dibînin bere bere îro Ev rewşî dişkî. Îro nivîskarê me di gelek ca de hîn sax in û xelata xwe û tekrîma xwe dibînin yanî. Lê ew xelat û tekrîm li cem bi çi yê? Li cem bi xelata mezin û tekrîma herî mezin ew e ku em miletê xwe azad bibînin, em xwe azad bibînin, em çanda xwe serbest û azad em bi xidmetê bikin, ew xelata herî mezin e. Em behsa xelata Hererekê ya ku îsal gihîşte destê we hilbijartin û têkilî çawa dest pê kirin? Xelata Hererekê eva îsal a salane ye. Her salê xelatê din afirînerekî, helbestvan bi, nivîskar bi, hunermend bi, şêwekar bi çi dibe bela bibe. Ev xelata henî a salane ye. Derna wê xelatê din di dua pev re jî yanî. Ev gaveke pêşketî, gaveke baş ava ya. Ji ber wextê mele afirînerê xwe xelat bik û çaxiya wî di. Bêtir mere hanê dîdî dest li pîş dixînî ku eva bibî gavên pêştir vabî ji bo xizmeta gelê xwe, netewa xwe. Ev xelata wan ya îsal ez lê dirim awakî yanî îcabî gelkî baş ê pozîtîf lê dirim. Belê. Xelata we çi bû mamoste li gor hat ragihandin ji bilî bawernameyê pere jê hebûn. Bawername zirh yanî zirhek dan me. Belê. Gulek jî dan me û zirfek jî ew jî pere ne tê de bûn yanî 500 dolar bû her yek. Baş e xelatkirina ku pere pê re hebin hûn çawa dinirxînin? Ez bi xwe êm wek ez şexs êm li pere cemê ez bêqîmet dibînim yanî. Bi qasî xelat ku moralî bî Moralî bi çêtirî ji pera ez yanî pera hebin tune bijî li cem min ne qîmet e. Ji ber ez karekî ji bo kurdayetiyê dikim yanî û karê kurdayetî zimanê kurdî wêja kurdî ne ji bo perayê yanî. Lê wextê ew pere dan me ev jî ez hişam handaneke û bêtir em li ser gurîx kirin ku em karê xwe berdewam bikin û dibê alîkarî ji bo Çapa kitêb jî. Peyama we ji bo nivîskar û rewşenbîran wê çi be? Ji bilî şîretê berê çi nû heye Heydo bo nifşê nû bibêje? Nifşê me yê nû bi rastî ji gelek tiştê xwe dûr ketibûn. Ji zargotin, ji folklor, ji erf adatê xwe, ji zimanê ê kurdî ê kevn ê ku gundiya dixebitan ji rabûn û ştina xwe dûr ketibûn. Em îro dixwazin cardî Lê vegerin, tarîxa xwe nas bikin, folklorê xwe, zargotina xwe, rabûn û nuştina xwe û kesayetiya miletê xwe, dirûna wî nas bikin û digel zimanê xwe ez dixwazim ku berdewam bin li ber xwendin û nivîsandina zimanê kurdî, çanda kurdî, folklorê kurdî û bi awakî zanistî wî vejînin û lê miqate bin. Helbet nabe ku em behsa berhemên we bikin, hetanî anha we çend berhem çap kirine? Berhemê min bi giştî ê min nivîsandine heta roja îro 78 berhem in. 78. Ê çap bûne 48 çap bûne. Ew 48 ê çap bûne jî di mijarê ê cuda cuda de ne. 10 jê dîwan in, 10 jê dîwanê helbestan e, ê klasîk in û ê di hemî di mijarê folklorê kurdî de ne, zargotina kurdî de ne. Yani çîrok in, çîvanok in, serpêhatî ne, adat û teqalîd in. Tiştê bi kurdiyetê bi çanda kurdî bi girêdayî min giş nivîsandî min kirin dokumenter û cil û bergê jinê kurd û mêrê kurd min hemî kirin dokumenter. Yanî bi awakî giştî me 76 pirtûk nivîsandinê 48 çapkirinî jî êdî min çapê de. Di warê nivîsê de hûn çi anha kar û li vo bizavê dikin? Ez nivîsandina xwe berdewam im ez. Ez hema ez her mehî kitêbekê ji amade dikim. Anka du kitêbê min çapê de. Û ez ser rewşa zimanê kurdî disekinim, li ser wêjeya kurdî disekinim, ez çîn dinivîsînim û hetayî min tê jî ez alîkariya kesê ku bixwazin binivîsînin jî ez dikim û ez avakirina helbesta klasîk jî Ez li ser disekinim ji nifşê nû re, nifşekî me yê nû rawî dixwaze helbestê klasîk binivîsîne a bo zim yanî ez destekê dima jî yanî û ez di cama ro ava dijî ez mada wêje didim a klasîk û ez zargotinê didim. Baş e ez vê jî we bipirsim berî em dawî bikin. Projeyê Salihê Heydo yên bi rê de çi ne? Projeyê min tiştek tune yê nivîsandinê bibe. Nivîsandinê min heta ka dor sîh kitêbê min 33 kitêbê min mane ne çapkirî el bende çapa wan ku ew çap bibin û ez beriz karê xwe yê folklorî û karê xwe yê nivîsandina kurdî ez dikim ez nasekinim yanî projeyê min ev bin û ez miletekî azad serbixwe miletekî li çanda xweyî derdikeve miletekî bi zimanê xwe miqate be ez wê jî dixwazim. Gelek spas bo we mamosta lêkolîner û helbestvanê Kurdê navdar mamosta Salihê Heydo gotinek dawî hûn dixwazin çi bibêjin? Ez zor spasiya we dikim a bûyer berî her tiştî ku ev çalakî ê çê dibin di warê rewşenbîrî de ku heger romal dikin û ez destekê didim wan jî ku di vî warê han de. Timî serkeftî bin û hayê wan nivîskar, rewşenbîr, hunermend û şêwekarê xwe hebin û timî wan bînin ser deka hevdîtinan wan re çêkin ji bo xatirê gelê wan netewa mileta wan wan nas bikin. Gelek spas. Guhdar û şopînerên me em li vir beşê xwe yê hevpeyvînî bi dawî dikin. Stêrk û Birc piştî vê navberê li gel Şêrîn berdewam dikin.